لافهاتنا سیاسیە چاوەڕێکریان ناپەرەیەکێتی گۆڕان دەمەکە بۆیە بابەتێکی گەرمێ سیاسیە هەرێما کوردستانê ji bal her du hezban ve hat pejirandin ji bo wêkê bike ve biya vê bicîkirnê û her ew yek maye ku di rêweresmekî de bi fermî vajo li ser bêkirin. Li ev hatinin jê 11 beş û 25 madan pêk hate ku girîngtirîna xalên wan pêk tên jê ek durostkirina peymanetêkê li fraksiyonên her du aliyan li Parlemanê Kurdistanê û Parlemana Iraqê û civatên parêzgan ku li gorî li hevhatinameyê gavayekên bicîkirina lafhatinê û bicîkirina van xalan dest pê diket. Duam, tekezkirin li ser sîstemê parlemanî ji bo Herêma Kurdistanê ku têda serokê herêmê li parlemanî ve bihêlbijardin û serokê hikûmeta herêmî jî berpirsiyarê rastexûyê desthelata bicîkirinê be. Sê, her du alî mikurin li ser destbikarbûna bêmerca Parlemanê Kurdistanê ku li gorî va xalan yekêtî goran mercên partî wate Ladana Yusuf Mehmed li serokatiya parleman qebûl nakin ji bo karakirina parleman. 4. Durîzkirina lîsta hevej ji bo hilbijartinan ji madeya 15 birgeya duem da amaje pê hatê kirin ku li ev hatin rê dide bi wêyekê her du alî di hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê û Parlemana Iraqê û civatên parêzgan de bi lîsteka hevbej bejdar bin. 5. Li gorî li ev hatinê tîmên her du aliyan hevkar û hemaheng dibin li hikûmeta Iraqê û hikûmeta herêmê û civatên parêzgehan de. 6. Lê gor li ev hatinê tu êk ji goran wêketî ji bo yînîne digel aliyên din li hev hatinan bikin yan ji hevpeymaniyetê girê bidin eger ew li ev hatûn hevpeymaniyetî nekok be digel navaroka vê li ev hatina navbera wan. Bênerîna beşek ji çavdilên ev xala amajeyekana rastexûyê bi helweşandina li ev hatina stratîjiya navbera yeketî û partî li gor wêyekê li ev hatina nû li ev hatina kevin dihilweşîne. Her wesa goran dijî li ev hatina stratîjiya yeketî û partî ye. Ji bilîvan jî hindek ji bergên li ev hatina stratîjiya yeketî û partî nekûke digel navaroka vê li ev hatina navbera goran û yeketî. 7. Her du alî mikorin li ser wêyekê pêtiviyê berhevkarî bênkirin ji bo encamdana referandumê ji bo diyarîkirina mafê çareyê xwenivîsîn. Lê mercê wan ew e ku dibe ev babete li Parlemanê Kurdistanê yek alî bibe. Giringiya vê xalê di wî demî de ye ku di niha da partî bêtir ji her aliyekê din behsa referandumê dike û biryare jî di rojên dahatî de sebaret bi vî babetî şandê partî seredana aliyan biket. Her ji ber vêyekê li gorî vê li ev hatinê bersiva goran wêketî di niha da ji bo partî ew e dibe parleman bêkara kirin û li parlemanî ve biryar li ser pirsa referandumê bihête dan. 8. Li ev hatin dergehê li ser aliyên din danexistiye û berrazîbûna her du aliyan dibe aliyên din jî bêne nava li ev hatinê. Ne, tekez li ser çespandina sîstemê nenavendiya kargerî li herêmê de hatiye kirin bi awayekî civata parêzgan ji aliyê darayî û kargerî û teknîkî ve desalatên temam hebe ji bo rayî û birêkirina karûbarên parêzgan. Ev xalên giringên li ev hatina yeketî goran bûn. Li vir bi dûfra bi taybet piştî vajokirina li ev hatinê dibe çavarê helwestê aliyên din û bi taybetî jî Partiya Demokrata Kurdistanê bîn.